Ev pirtûk jî mesela 2014 de derketiye wilo. Cudayiya di navbera çapkirina van her du pirtûkan de yanî ku yek berî 2011 yek piştî wê ye. Çi bû? Dikare hinekî beramberiyekê ji me re çêbe? Niha tiştek xweş çêbû dema pirtûka yekem me çap kir. Em çûn Wezareta Ragihandinê yê weşanger çû. Min wî me hev nas kir, çû ji min re rêkeftina çapkirinê anî. Ji xwe wergera wê a zimanê erebî jî hebû, ew jî bo wezaretê pêşkêş kir. Wezaretê erê da me. Lê ji weşanger re gotibû gerek tu a erebî jî pê re çap bikî. Çû a kurdî tenê çap kir piştî ku min jê xwest û dema çû rêkeftina belavkirinê beyne wê demê li wezaretê jêr gotin ku em a belavkirinê rêkeftina belavkirinê nadin te ji ber meş te xwestibû ku tu wergera erebî bi a kurdî re çap bikî. Wê çaxê weşanger ji wa re got ku ew derfetên me yên aborî tune ne. Me nikarîbû em kurdî û erebî li gel hev çap bikin. Bi çavê çavekî li me nihêrîn û ji me re gotin erê dan me me belav kir wê çaxê li pirtûkxaneyan li dostan jî. Yanî bi carekê dibihîzim pirtûkek xur û bi kurdî bi erêkirina Wezareta Ragihandinê bi wê çavê ez bawer dikim tê çapkirin. Lê tiştek balkêş heye dema me çû ev pirtûk vê pirtûkê çap bikin ez bi destê xwe çûm Şamê wê. 2010 bû. 2010 ez bi destê xwe çûm Şamê, ez derbasî wezaretê bûm. Dîsa wergera wê di destê min de bû. Min ji yê wezaretê re got, min got ev pirtûk ez dixwazim çap bikim, ger hûn rêkeftinê bidin min, va wergera wê a erebî ye jî. Ji min re gotin em nikarin wergera rêkeftinê bidin te û mercek me heye, divêt a erebî bi a kurdî re çap bikî. Ji ber berî te bi çend salan kesek hat ku em dixwazin wisa bikin û çû a kurdî tenê li paş me çap kir. Nizanîbû ku ew kes tu bi Nizanîbû ew kes ez ew kes ez im. Ji xwe wê çaxê min ji war got min got ez ê bi kurdî tenê çap bikim. Wek gengeşeyekê di nav min wan de çêbû. Tê bîra min ji war got ma ji Mecerê hatime. Ev gotin tê bîra min wan jî gotin ji min gotin. Dawiyê de em bi hev re keniyan û ez derketim.